Li her du nahiyeyên Cindirês û Mabata yên herêma Efrînê polîsên serbazî yên opozisyona Sûriyê û îstixbarata Tirkiyê 14 welatiyên Kurd girtine, di nav wa de hejmarek pîremêr û pîrejin hene ku temenê hineka ji wan 90 sal e. Mistefa Şêxo çalak di belgekirina binpêkirinan de Ji Rûdawê re got li nahiyeya Cindirêsê çar welatiyên Kurd roja heştê Îlûnê hatine girtin û paşê li hember fidyeyê hatine azadkirin. Li gundê Dargirê ser bi Mabata ve roja dehê Îlûnê 10 welatiyên Kurd hatine girtin, di nav de pîremêrekî 90 salî, yek jî 80 salî, yek jî 70 salî hene, her wiha jî pîrejineke 65 salî hebûye. Heşt ji wan li hember fidyeyê hatine azadkirin û heta niha Cîhad Sebrî Dawûd û Sebrî Ehmed girtîne. Bekir Mihemed Eloko ku xelkê Efrînê ye ji Rûdawê re got girtin her tim heye lê di dema werzê berhevkirina zeytûnan de zêde dibe. Girtin vê rûna pir bûye û berê jî girtin heye, girtin ra newestiye. Sebebê vê girtinê yanê du sebeb xwe hene reîsî. Sebebê yekem ev leşkerê li widerê ev çetena vê meaşin, vê ratibin. Yimkên ratibê wana nagîne sid çêl dolarî, birçî ne xeyo. Wexta mûsimê bî bi hiceta hev derketî nobeta hereziyê, hev nizam çi kiriye, hev çiye eskerî kiriye, her merîk ji wê merina sê çar cara hatî girtin, lê wexta mûsima zeytûnê bî zêde wê merina digirin. Aloko her wiha gazin ji hin xelkê herêmê kirin ku alîkariya grûpên çekdar dikin. Berê de dibên kurmê darê ne ji darê bê dar nakefê. Hew ew ê me xelkê me yî li derê pirik hene ji hevde hez nakin, ji hevde dihesidin, bira li birê fesadî didê, cîran li cîran fesadî didê, wextê gi fesadi nebê, fesadi nebê, hew leşkera nizanê çi di mala wî de heye, nizanê çi li mala wî heye tune û çi dibê û wî çi kar kirî û çi nekirî û kî derketî hereziyê û kî derketî nizam çi û yanê tiştin besît. Yanê tiştin basî dikin hicet tên wê xelkî digirin û pera jê distînin. Û zanin divê ev wexta zeytûne, wexta mûsim e, pere bi xelkê re çêdibe. Tên wê meselê bi wê hicetê pera ji xelkê distînin. Ehmed Şêxo ku xelkê gundê Şêxûrzê yê nahiyeya Bilbilê ye, ji Rûdawê re got, bi nêzîkbûna werzê berhevkirina zeytûnan, grûpên çekdar biryar dane 50% ji dahata cotyarên nahiyeyê bistînin. Wek em dizanin îro herêma Efrînê ber mûsimê zeytûna diçê. Lê mixabin, îro miletê me ne xwedî mal û milkê xwe ye û ne xwedî darê xwe ye. Li gor agahiyên dest me hin malbat vegeriyane navçeya Bilbilê li gundê Şêxûrzê. Malbatê ku karîbûn her nav erdê xwe neçar dibin li serî dar 4000 heya 5000 lêreyê Sûrî ke derîbe bidin komên çekdar ê girêdayê Tirkiyeyê. Piştî birevkirina mûsima zeytûna jî neçar dibe miletê me nîvê mûsim teslîmî komên çekdar ê girêdayê Tirkiyê. Her wisa miletê me ê ku vegeriye nikarin xwedî li mal û milkê mirovê xwe wek birayê xwe, xwişkê xwe, bavê xwe nikarin xwedî lê derdikevin. Li herêma Efrînê werzê berhevkirina zeytûnan di destpêka meha Mijdarê de dest pê dikir. Lê piştî dagîrkirina herêmê ji tirsa dizî û talankirinê cotyarên herêmê pêşwexte di destpêka meha cotmehê de dest bi berhevkirina zeytûnan dikin. Li gor şarezayan ev berhevkirina pêşwexte bandoreke nerênî li ser rêjeya dahatê dike. Hisên Umer, Rûdaw.